Operasyona rizgarkirina bajarê Reqayê bi pevçûnên berdewam e û piştî 92 rojan ji operasyonê ji sedî heftê ji bajêr hat rizgarkirin û roj bi roj şervanên Hesedê pêş dikevin. Di her du rojên dawî de şervanan taxa Reqaya kevin û taxa Direyîyê bi temamî rizgar kirin. Piştî pêşketinên dawî, şervan ketin taxa Emîn û taxa Sekenê û şer bi dijwarî di nav her du taxan da didûme. Herwiha di pêşketina şervanan da di 105 mayînên got çekdarên Daişê di nav mal û kolanan da bicih kiribûn hatin teqandin ji aliyê şervanan ve. û li taxa Mansûr ya li Rojhilatê bajêr dikeve, nexweşxaneya meydanî ya Daişê hat kontrol kirin. Taxên Reqa wekî wîna şer û giran dewam dikin. Şervanên Hêza Sûriya Demokratîk hewl didin got pêş ve biçin. Taxa Dîxar niha bi temamî hatiye rizgarkirin û şervan ber bi meydana El Neîm biçin. کل رخصنا داعشê her nedeh roja êrişekê dide ser me lê ew têk diçin. Niha bi tenê hêza xwedanê çandina mayîna û danîna sevganan ji bo got pêşveçûnê me rawestînin lê ew nikarin. Li gorî şervanên Hesedê got dîlgirtina sîvîlan ji aliyê Daişê ve dibe astengî li hember pêşketina wan. û li gorî agahiyên got me ji şervanan wergirtin, çekdarên Daişê li çeperên şer welatiyên bajarê Reqayê wekî mertalên zindî bikartînin. Di vê çarçovê de şervanan diyar kir, got pir caran çekdarên Daişê sîvîlan li nêzî deverên şer bi darê zorê bicih dikin û ew jî bû sedemeke sereke got pêşveçûna wan asteng bibe. Ku nej bûyî sivîl biyona me em dikarin hez jî seran bişolane piranî em bêjin sivîl didin pêş xwe ji bo wan kar bînin demê ku sivîl bin jî em dikarin tiştekî ji bikin. Yani zaten jî yani piranî hatin vij bûyî sivîl em rêzgar bikin û ana jî piranî bi sivîl bikartînin yani piranî sivîl dixwazin xwe xelas kirin wane gelme em bêjin sîqasê wan jî li sivîl dide û êdî hemî jî tev mayîne yani bi sivîl jî demê dixwe xelas kirin yani piranî sivîl hatina gelme gotin em dixwazin jî were û millet dixwaze jî were hema yani zehmet ji ber mayînan û sîqazî wan ser sivîlan yani ew taybet li hember sivîl şer dikin ne li hember me. Bi pêşketina şervanên Hêza Sûriya Demokratîk deverên dibin kontrola Daişê da roj bi roj teng dibin û hat diyarkirin got rizgarkirina bajarê Reqayê meselakî demkî ye.